zozana tu. Rûpelingî xweş lehengî dilê Asyayê tu. Dilê Asyayê tu. Her tu jî şahîn û bazî li ser zozana tu. Li ser zozana tu. Ey Serok Apo tu hîro şêrê Kurdistana tu. Şêrê Kurdistana tu. Bemre ihanet! Bemre ihanet! والأمهات الباكيات سوف لن ننسى مع شهدائنا الطاهرة في تنزيل وحسنين في بسطة وفراشين في سرحة وعباشين. وەکو بزانم 1998 نه نه ده ئیرۆ دەوڵەتên hegemonîk. Serdest di bin qerpalê reşta rûniştin komploya navnetewî derxistin. Lê belê em vê komployê bi kîn û nefret em şermezar dikin. Tu carî tu wexta gelê Kurd 24 sal e dora serokê xwe mînanî çembera agir kir, ev ê komplo hene bêrûmetiya van dewletan li ser xwe qebûl nekir. Roja îro sedsala 24emîn de gelê Dêrikê li vê derê mesajê xwe dide wan dewletên ku ev ê rûreşiya ku me li wan fetilan, ev ê bêbextiya wan e me li wan fetilan. Lê belê berê her tiştî hesabê wan têkbirina Serok Apo. Hemû kes bûn yek li ser dewleta Sûriyê dext kirin. Dewleta Sûriyê mecbûr ma husû tawan. Serokê me wî rojê ji Sûriyê derxistin. Serok Apo dibêje du xeyalên min henin, derketina vê rê. Xeyalê min ê 40 salî ku ez herim çiyayê Kurdistan de jiyan bikim. Li çiyayê Kurdistan de tekoşîna xwe bimeşînim. Lê belê, lê belê ew dewletên bêxêr, dewletên bêbext, dewletên rûreş ev ê sîstema ku min da avakirin, ev sîstema biratiya gelan, ev sîstema paradigma ku min rêxistî ji bo Rojhilata Navîn giştî tehemûl nakin. 100% ew e ku em serokê xwe di nava navbera çar dîwarê Îmraliyê de di çala mirinê de rizgar bikin. Ev e heta dawî em ji gelê xwe bawer in. Serî de jî em dayikên Kurd, jina Kurd bawer in ku îro pêşengiya şoreşa Rojhilata Navîn dike. Li Îranê îro şiyara ku derxistine meydanê hemû dinya giştî Ewropa jin jiyan azadî ku dibêjin wê 100% salê 2023 bibe sala azadiya fizîkî ya Rêber Apo. Ez naxwazim dirêj bikim. Wextê we bi sînor e. Dirêjkirina heyka tiştek tê we girê bidim ji hûn ji min çêtir dizanin. Ji berê em car dinê. Em vê komploya navnetewî bi serî de li ser dewletên hegemonîk bi ser serokê me. Plan danîn, ketin hereketê bi 36 dewleta ve girêdayî. Serokê me girtin, dîl girtin, teslîmî dewleta Tirkiyeyê kirin. Dewleta Tirkiyê ne bi serê xwe ye. Dewleta Tirkiyê tenê nikare Serok Apo orda parêze. Tenê li wir re harisiyê dike. Tecrîd û qeyranê heyî ku ser Serokatî tê meşandin, çawa ku Serokatî derxistiye vala pûç kiriye, di eynî demê de tecrîda qatî girankirin jî bi destê wan dewletê hegemonî xwe tê meşandin e.